Dem baş guhdarên hêja, niha em bi bernameyekê taybet li Herêma Parastina Medya bi we re ne. Mêvanê bernameyê me rojnameger Qurtay Serhed e. Di derheqê rêveçûyîna şerê ku li Başûrê Kurdistanê tê meşandin agahiyan bide me. Hûn bi xêr hatin bernameyê me. Zor spas am. Heval Qurtay niha şerê ku li Herêmê Parastinê tê meşandin, nihokê rojnamegerekî hûn derheqê vî de çi difikirin? Hûn bi xwe jî dişopînin, nêrînê we çi ye derheqê vî şerê ku tê meşandin? Belê destpêkê de dixwazim em hinekî derbarê vê operasyona dagirkirinê ku tê meşandin em hinekî agahiyên herî dawî bidin. Wek tê zanîn ev operasyon berdewamiya wê operasyonê ku destpêka 2021 li Garê Siyanê hate destpêkirin berdewamiya wê ye. Yanî ew şêweyekî cudatir, formatekî cudatir de ev operasyon hatin destpêkirin. En yanî hedefê vê wan operasyona jî bi piştgiriya NATOyê, bi erêkirina hin hêzên navdewletî di heman demê de hinekî îtîfaqên herêmê jî wek işte hevkariya PDK'ê wek hinek bîrokrasiya Iraqê jî tevlê kirin. Li vê derê bi fiîlî Başûrê Kurdistanê dagirkirin bû. Yanî hedefê vê operasyonên dewleta Tirkiyê hemî ew e. Û ji xwe gelek carinan rayedarên dewletê bi xwe jî armanca herî dawî yanî ya nîhayî ya dewletê ji heyanê Mûsil Kerkûkê bi giştî Başûrê Kurdistanê dagirkirin heye. Û di heman demê de taybet ew tevêt di nava dewletê de wek xelîkekî netewperest şoven tên naskirin. MHP her carê taybet behsa Qendîlê dike û wê derê de işte ala Tirkiyeyê divê em li Qendîlê biçikînin. Her tim hedef wek Qendîlê didin pêş xwe. Ji bo wê jî armancê vê operasyonê yanî yê herî dawî li Qendîlê ye yanî esasê xwe de. Lê mirov dikare bêje bi giştî hedef mîsaqê milî yanî sinirê mîsaqê milî ku hatine diyarkirin di navê de Kerkûk, Mûsil hemî giştî Başûrê Kurdistanê hebû. Ê bêguman ji bo ku van hedefê xwe pêk bînin yek hin hêzê gerîla wek sersedemê vêna didin nîşandan, wek pirsgirêka bekayê didin nîşandan vêna wisa dixin hinceta em dixwazin van xewnê xwe pêk bînin û di heman demê de jî ji xwe zaten hêzekî ku li beramberî vê dagirkeriyê bisekinin hêzê gerîla ye yanî hêzên ku li beramberî vê berxwe bide nehêle ev ser bikeve ew e. Ji bo wê jî hem sedem nîşan dide di heman demê de jî destpêkê tasfiyekirina hêzên gerîla armanca destpêkê dide pêşiya xwe. Bi vê bi vê motivasyonê bi vê ewkê hate destpêkirin ev operasyon wek tê zanîn çar roja li çar roja li Siyanê ev bi şêweyekî hate meşandin. Ser neket, binketin ew taybet Erdogan bi xwe jî ev qebûl dike. Yanî ew binketina wan e li Siyanê binketinekî dîrokî bû. Planekî ewqas mezin ema di gava yekemîn de binketinekî ewqas mezin re rû bi rû ma. Ê bêguman ev der jî berxwedana Siyanê ya Garê jî bi xwe re jî ji bo gerîla jî tecrûbeyekî nû derxiste holê. Taybet tecrûbeyên şerê tunelan û ew tê dê ça bû beşekî ji taktîkên gerîla eva hemû di li Siyanê de hatin ew kirin yanî hatin piştrastkirin. Ji bo wê jî hem ji bo wê dewleta Tirkiyê ewkekî binkeftinekî mezin bû wisa derdayînekî mezin bû. Di heman demê de ji bo hêzên gerîla jî gava destpêkê ev operasyonekî ewqas mezin vala derxistin û di heman demê de ser de jî taktîkekî nû jî pê re pêşxistin gavekî girîng bû yanî tecrûbeyekî girîng bû. Ê piştî wêna dewleta Tirkiyê nav xwe de zaf nîqaş kirin yanî ev demekî wisa çend meha nîqaş kirin heta ew muxalefet û ew hemî ketine li ser wê kom bûn ka wek dewlet dê polîtîkayek ça bidin pêş xwe ji vir şûnde ji ber ku. Gavê wan ê destpêkê binket yanî hezîmetekî mezin jiyan kir. Ji bo wê jî qerar dan wisa nav xwe de nîqaş kirin û heta car car ne pir aşkere jî wisa li ser televîzyonê jî nîqaş kirin gotin kî Garê ciyekî dûr e çûn hatinê Garê zehmet e û em nikarin takviye bikin nikarin leşker di milê berjahî de hêzên me yê zirxî biçin işte wek zirîpoş wek tang û ew. Ji bo wê jî takviye û ew kê wê zehmet e divê me pişta xwe bide sînor de ango gav gav me hemî dagir bikira wisa bişiya. Ji bo jî şêwazê xwe yê wek Erdogan digot A B planiyê me hebûn heta C planiyê me. Gor xuya dike ev şêwazê ku hat dimeşandin jî wek B planê dabûne diyarkirin. Û ew ji çi bû pişta xwe bide sînor gav gav bide pêş xwe her biçe dagir bike û pêş de biçe. Lê di encamê yanî di hedefê vê de operasyonê dagirkerinê de çi guhartinekî nebû. Dîsa hedef ew hedef bû ku heyanê Qendîlê biçe. Wek Dewlet Bahçelî dibêje ala Tirkiyê ji te li Qendîlê bide. Dîsa heyanê Kerkûk Mûsilê biçin û bi giştî dagir bikin ew axê ku mîsaqê milî de derdane wana qaşo car din li ser axa Tirkiyê ve vegerînin. Tabii ev ê di fermiyetê de di dîplom zimanê dîplomasî de wek işte şerê dij gerîlla em didin meşandin ke işte em sinirê xwe dixwazin bi ewle bikin wisa didin xuyakirin. Bi kurtahî bi vê motîvasyonê sa dan destpêkirin pekî divê mirov pirsekî wisa bike yanî ev çiqas pêk hat ev plan projê ewqas mezin ev tevgerekî dagirkirinê ewqas mezin çiqas pêk hat divê mirov evê pir cidî lêpirsîn bike ji milê dewleta Tirkiye ve. Yanî eva jî ji bo ku hem piştgiriyekî pir cidî ji NATOyê Gladioyê girtibûn heman demê de ji hêzên nav herêmî û navnetewî de di her awayî onay girtibûn gelek ciyan alîkarî girtibûn wek işte envanterê NATOyê çi çekê qedexe bigire hemî ji wan re pêşkêş kirin. Di heman demê de teknîkekî pir cidî pêşkêşî wan kirin. Derfetê leşkerî gelekî pêşkêşî dewleta Tirkiyê kirin. Deman wekî din wekî hiqûqî jî pêşiya Tirkiyê hate vekirin ji bo ku vê armancê xwe pêk bîne. Bi kurtahî rûxmê hemî tiştan dewleta Tirkiyê îro gihîştiye kê derê de di vê plana xwe de ew hedefê ku dabû pêşiya xwe cî ku niha gihîştiye de divê mirov wêna binirxîne. Ez dikarim bêjim li vê ewkê de yanî di vê planekî ewqas mezin de dewleta Tirkiyê, artêşa Tirkiyê hîn gavekî bile pêş de neçû. Yanî ji sînorê Çelê heyanî Kurêjehr û hatin gor planekî ewqas mezin û ewqasî gavekî ye. Yanî wekî din ê zêdetirê xwe nîne. Gavekî jî di gavekî de asê maye û maye. Mirov dikare wisa pênase bike. Yanî dewleta Tirkiyê esasê xwe de gava destpêkê de di li vê derê de asê ma û niha dixwaze xwe li vê derê de rizgar bike. Dija li milê gerîla de ev bi çi şêwazî berdewam kir û ça dest pê kir, ça hate vê astê de ku niha gihîştiye vê astê de divê mirov hinekî wê milê de jî taybet milê gerîla de mirov binirxîne ji ber ku yeke herî zêde me eleqedar dike şerê gerîla ye. Armancê dewleta Tirkiyê armanca xwe diyar e yanî dixwaze Kurda qir bike, hemî Kurdistanê dagir bike bi gor kêfa xwe vêna bi li ser axa xwe bike û hemî rê û rêbazê dagirkerî û dij miroviyê li ser axa Kurdistanê pêk bîne. Ev armancê dewleta Tirkiye. Ew gor vîna planekî dan pêşiya xwe wek me hêje ji bas kir heya astekî gav avêtin. Feqet ji bo me Kurda, ji bo Raya Giştî ya Kurdistanê, ji bo me ya girîng şerê gerîla. Niha gerîla li beramberê wê çi kir? Vêca divê em hinekî qala wê bikin. Yek, hêzê gerîla jî di ferqa vê êrişê de bûn. Ji xwe zaten hêzên gerîla ji 2016 heyanî niha şerekî pir dijwar dane meşandin. Yanî di dîroka Tevgera Azadiya Kurdistanê de şerê 2016 heyanî niha tê meşandin di vê dîroka Kurdistanê de nimûneyê xwe nîne. Yanî bê navber her roj şer be, her roj ji bakur bigire heya başûr. Hemî parçeyê Kurdistanê şer hebûye, her ev berxwedan mezin bûye, her çûye çi yanî çiqas jî zehmetî derketine erê rast e hin jî ya gerîla. Zehmetî pir cidî jî kişandine û gelek cihan şêwazê xwe jî guhartiye lê her ev têkoşîn berdewam dike û heya niha jî berdewam dike. Mesela dîqat bike heya niha jî ji Bakurê Kurdistanê bigire heya Başûrê Kurdistanê heya Rojavayê Kurdistanê her derê her derê li beramberî vê dagirkeriyê li hewa ezman û bin erdê her derê berxwedan berdewam dike. Ji bo wê jî gelek qonaxa re derbas bû. Vêca ya girîng wek me gotî di vê derê de hinek qonaxên girîng hebûn. Yek ji wan jî qonaxa destpêkê bû. Ji ber ku destpêkê êrişên dagirkerî pir dijwar bû. Taybet êrişên xwespartina teknîkê gelekî dijwar bû. Ew jî çi bû? Mesela dewleta Tirkiyê taktîkekî wisa dabû pêşiya xwe. Hemikî bi bombardimanê giran bombardiman bike, bi tonan bombardiman bavêje tepan giran. Ew noqteyê ku hin cî noqteyên gerîla tespît kirine tunelên şer bi giranî bombardiman bike piştre jî leşker dayne û biçe wisa wan dera bigire. Gerîla jî li beramberê vêna çi stratejî, çi taktîk da meşandin? Yek ev bû. Yek destpêkê wê van bombardimana vala derbixîne. A duyemîn ew leşkerê ku dakeve wê derê wê derbeyê darbe derbê dastpêkê lê bide. A sêyemîn dê nehêle ew leşker zû zû xwe bi cih bike. A çaremîn jî dê li wê derê de hemî çeperê xwe heya jê were heyanî derfet û îmkanî wê hebû dê biparêze yanî dê ber xwe bide. Niha gerîla em na hemî bi qedeme pêk anî. Li gel wêna jî yanî eva beşekî taktîkî gerîla bû. Beşê duyemîn jî çi bû? Beşekî duyemîn yanî beşekî dîtir yê taktîkê gerîla ew jî ew bû ku tîmên profesyonel ê gerîla di nava kûrahiya arazî de bi şêwazên zengîn an got taktîkê zengîn û di ew kê de profesyonel yanî di beşê xwe de her gerîlayekî du sê branşa de profesyonel e çi sekvanî bêjî çi sabotaj bêjî çi çekên navîn bêjî Yanî sîlahên cûr bi cûr, taktîkên cûr bi cûr, şêwazên cûr bi cûr her gerîlakî di vê çerçevê de xwe tê perwerdekirin, tê amadekirin û gerîla her tim di nav vê de aktîvîteyê pratîkî pêş dixîne û gor wêna profesyonel dibe. Vêca ev tîmên gerîla hem tîmên biçûk in yanî zû zû bi teknîka dijmin re nabe hedef di heman demê de jî Ew rêbazê ku bi kar tînin encamê xwe gelekî baş dibe, gelekî girîng dibe û derbê giran li dijmin dide û nahêle dijmin bi cih bibe. Ji bo wê jî li gel tunelên şer, li gel cihên ku em bêjin wek qelayan, wek girên wisa stratejîk ku gerîla tê de amadekarî kiriye ji bilî tunelên şer, di heman demê de di kurahiya araziyê van dewrûberê van dera de jî wek me gotiye ev tîmana xwe tê de bi cih kiribûn û hemî wisa bi di nava koordînasyonekî bi awayekî senkronîze bi hev re kar kirin wisa taktîkekî dan meşandin. Wek me gotî destpêk dê xwe biparastana hêzên gerîla di heya astekî de hem bersiva destpêkê tund da hêzên dagirker a Tirkiyê di heman demê de bi şêwazekî xwe ji vê teknîkê parast. Yanî derbê giran ew ew qasî ku plan kiribûn, plan dikirin, hêvî dikir dewleta Tirkiyê di wê astê de heta çêreka wê bile hêzên gerîla qeyid nedan yanî xwe ji vê parast. Demê hêzekî xwe parast û ji êrişa û ji ew ka ji xwe zaten ew herêm herêma wê hêzî ye. Demê ew esker tê ji xwe zaten çend rojê destpêkê wek kore û wek geran e yanî çi carî nas nake ciyekî nû hatiye û psîkolojiyekî pir cuda ye ji bo wî jî jê re gelekî zehmet tê. Ev avantajekî pir cidî bû ji wê gerîla. Ê gerîla di sîlahê xwe de profesyonel e, xurt e. Di heman demê de mesela mînak sîlahê Zagros de gerîla sîlahekî bi xwe çêkiriye, bi salana pêş dixîne. Ev sîlah di kîlometreyekî nîv du kîlometran de pê wek sekvanî însanekê li serî wî de dikare lê bide. Yani hêzên gerîla di vê astê de xwe perwerde dikin û profesyonel dibin. Ji bo wê jî ew leşkerê ku tê mesafeta nêz ew qasî bi zêdeyî kom û awayekî ciyekî wan ê diyar çêdibe demê. Ê ji bo gerîla dibe hedefekî dibe ew kekî hedefekî pir ji rêzê û xweştir jî yanî ji bo gerîla aslında dibe avantajekî mezin jî. Gerîla esas ev avantajina pêkanî bi kar anî û heyanî niha jî ev her çû karakter guhart. Yani ev şer roja destpêkê ku dest pê kirî heyanî niha gelekî karakter guhart. Ew jî çi bû? Di milê taktîk de. Yani gerîla her çû ev taktîkê xwe zengîn kir. Dest pê işte tunelên şer wek parastin û heya astekî jî di milê êrişê de bikaranî her diçe ev şêwaz zengîntir dibe. Ango her diçe wek qelayekî tê. Yani dîqet bikin mesela li Mamreşo wan dera mesela heya astekî hêzên gerîla berxwedana ew kirin ji ber ku amadekarî û ew ku di wê astê de bû. Dîsa bi karanîna çekê kîmyewî di wir de tecrübe hatin derxistin, cihê dîtir de tedbîr hatin girtin. Mesela evna hemê bi xwe re guhartinên pir cuda di nava şer de derxistin holê de. Niha asta ku gerîla gihîştî de gelek çekên taktîk nukleer jî niha dî vala derdixîne tunelên şer de û gelek çekên kîmyewî jî mesela gazên kîmyewî jî vala derdixîne. Rixmê ku ew qas bi zêde jî bi kar tînin. Di heman demê de êdî wek tenê yan jî nîv parastin, nîv êriş na êdî tamamen bi şêweyekî wisa çêdike wek qelayekî yanî qelayekî nevkeftî çêdike. Gor wêna amadekarî, gor wêna hazirtî, gor wêna guhartin tê de çêkir. Bi kurtahî her pêşveçûyînên nava şer de gerîla jê îstifade girt, jê tecrübe girt û her çû ev şer taktîk yanî karakter guhart gihîşte vê astê de. Na asta ku gerîla gihîştî de çi ye? Yek gerîla hemî teknîkê jî êdî îstifade dike yani hem ser erd hem min erd hem li hewa de hemî van sê beşan de dagirkerê vê derê de hedef digire û gor wêna li ser wan çalakî dike. Yek mesela taybet ev sî haywana erê di şer de faktorekî bû. Gerîla niha bi vê sîstemê xwe yê hewayî de eva heyanî astekî aniyekî ku denge kiriye. Yani êdî tena dewleta Tirkiye pişta xwe naspêre sîhayan de. Bêguman hin jî bandora xwe heye, ewkê xwe heye. Faktoreke dil şer de em nikarin bêjin temamî ji holê rabiye. Fakat em vê rastiyê jî bi bîr bixînin hêzên gerîla ji ber ku her carê yekê tînin xwarê her carê vêna jî bi belge dikin raya giştî re parve dikin û dewleta Tirkiye jî pir teng av yani nikare 24 saete hema 10-12 hewayan jî yekî üretim dike ji ber wê tengav bûne yani êdî gihîştiye astekî kir ku ew jî êdî mecbûr e hesabê xwe baş dike. Ya bilind difirîne êdî tam ew dîmenê ku dixwaze yan jî ew encamê ku dixwaze tam jê nagire. An jî kêmekî jêr de dibe dibe hedefê gerîla yan jî çawa bêjim yani hin ciyê ku gelek ciyan zaten nikare biçe gelek ciyan jî dîsa bi tirs bi ew bi kar tîne. Yani bi kurtahî faktorê esasî yê şer derketiye. Erê wek me gotî dîsa faktoreke fakat ne êdî ew qasî girîngiya xwe heye ew. Lê li gel vêna hêzên gerîla vêca di hewayê de hem saziyên nû ava kirin li gel wêna ew kekî dîtir jî pêş xistin yani şêwazê êrişî jî pêş xistin. Evna berê niha taybet li 2022 wan li xetê Zendûra li ev şerê 2022 falan me gelek şêwazan dîtin hêzên Şehîd Telal çalakî dikirin ev gelek carina bi raya giştî re jî hatine parvekirin fakat niha şêwazê ku gerîla xwe asta ku xwe gihandî ew kiriye gelek gelek jûrdane êdî dewleta Tirkiye jî ew sîstemê heyî ya dewleta Tirkiye ya artêşa Tirkiye jî nikare pêşiya vê êdî astengiyekî çêbike. Yani ya herî girîng ew e xwe zaten. Mesela gelek radarê wan e gelek teknîkê wan ê derbarê ku vê van çalakiyên gerîla yên hewayî bidin sekinandin anîne herêmê ama yek ji wan jî dî kêr nayên. Hemî jî bê bandor in. Ji ber ku gerîla ji xwe gor vêna ev taktîk pêş xistine. Wa tişta herî girîng jî gerîla demê evna pêş dixistin di nava gerîla de jî kesek zû zû. ji van agahdar nebû. Yanî tenê ew beşê ku ji van kara re eleqedar bû û fermandariyên gerîla heya astekî bi vî karî re yê ku eleqedar bûn û yê ku ev kar ser sekinîn jê agahdar bûn. Yanî gerîla di milekê de jî pir veşartî û pir bi dîsîplîn van karana da meşandin û encam girtin şûnda bi raya giştî re parve kirin û niha bi awayekî aktîf tên bikaranîn û eva jî bandorekî xwe pir zêde li ser şerê herêmê kiriye ku bûye sersedemekî ku êdî li şerê herêmê de karakterekî pir cuda were çêkirin. Ango niha destpêkê motivasyonê dewleta Tirkiyê çi bû? Êriş bû. Çi bike işte êriş bike û bigire û paqiş bike. Tey digotiye bûl işte ara bûl yok et. Sloganê wan ew bû. Feqet niha çi ye? Mesela par ve dîqat bikin. Niha gazindê xwe Iraqê dike dibe ma êriş ser me çêdibin ez qeyb didim işte tedê tev li operasyonên şoreşgerî ên gerîla çêbûn hemî bi wek fîlman hatine ragihandin û êdî nikaribûn veşêrin jî ewqas ewka xwe binkeftina xwe ji bo wî niha îcar lawa dike îcar niha xwe bi qedepê re aciz dike xwe bi Iraqê re aciz dike dibê ma eskerê min tê kuştin mecbûr ez pêş de biçim ê ma halbukî motivasyonê wî îsa nebû halbukî hemî wekî xwe re digot kendî göbeğimizi kendimiz keseriz ew cî ku em biçin em îznê kesî naxwazin destpêkê hemî ewkê wan gurregurra wan wisa bû bi kurtahî di çi astê de hatine çi astê de mirov divê vê taktîkê ku gerîla li beramberî wan meşandiye û niha rewşa ku tê de mirov dikare wir de jî bibîne. Destpêkê di tam êrişê de bû niha tam wê xwe ça biparêzin hemî li ser wê esasê niha ev meseleyê ku îşte kilît qapanî yo ku her roj dixwazin algiyekî çêbikin li ser wê ye jî niha meseleyê wan ê hatine girê bihar jî hemî li ser vê esasî ye. Çi ye îşte dixwazin algiyekî çêbikin îşte me hemî xet girt me temam kir ne wisa ne yanî ev şerê gerîla şerekî demdirêj e yanî şerekî çaredîtin zehmet e bi vî şerê re yanî taktîk û stratejiyê gerîla re şerê gerîla çaredîtin gelekî zehmet e. Dewleta Tirkiyê xwe dixapîne. Dewleta Tirkiyê hîn çi hatiye serê wî bi xwe hê bile fêm nekiriye yanî. Ketiye bataxlixekî wisa de ketiye ciyekî wisa de asê maye hê bi xwe nû nû carna hin dikeve ferqa wê de ew jî çawa demê qeyba dide dikeve ferqa wê wekî dinê hindî propaganda dike hindî derewa dike êdî ew jî pê dixape. Ji bo wî jî hê ferqê de nînin çi belayekî anîne serê xwe de. Yanî eva Hele hele hêzekî wek hêzê Apocî, hele hele wek hêzekî wek hêzê PKK. Yanî dê dê van perîşan bike, dê va çiya li wan re bike goristan. Eva wisa rehet e hema were gabarê nizanim were ciyekî bîrê petrolê wilê de û dê rehet here bike dike. Ne wisa ne dinya êdî ew serdem jî ne ew serdem e. Ji wê jî eva hên aşamayê ku niha yan jî ew qonaxê ku em niha tê re derbas dibin Hin hinek qonaxên destpêkê ne mirov dikare bibêje dê her biçe ev ê berfirehtir bibe û dewleta Tirkiyeyê dixwaze her hewayekî çêbike ku serkeftiye û çi pirsgirêkê wê ne halbikî ne wisa ne. Binkeftinekî pir mezin jiyan dike. Ji bo ku ji xwe zaten ev bi raya giştî re yanê ji bo ku dî ev nede der yanê ev krîza navxweyî ku ew kê dernekeve holê de Hemî ew hewldanê wan, ew zexta ku niha çê dikin hemî li ser wê esasê ye. Ji bo wî jî ev hinekî dê di demê re dê baş were fêmkirin kî ku hêzê gerîla çi di astê de berxwedaniyekî mezin dane nîşandan. Mirov dikare bi giştî ya herêmê bi vî awayî binirxîne. Wek qurtayî di vî şerî de Niha hêza PDK'ê jî rolekê xwe heye. Yanî rêvekirin, artêşa Tirk re erzak kişandin, lojîstîk, alîkarî kirin. Hûn derheqê van de çi dibêjin? Yanî bêguman meseleyê qedr pê dibê mirov hinekî meseleyekî wisa berfireh dibê hinekî bigirin dest yek. Ne KDP bi xwe, ji ber ku KDP bi rastî jî hereketekî ku bi hestên welatparêzî yên Kurdistanî ve hate avakirin, dest bi têkoşînê kir. Lê bi Nemala Barzan ango ge mirov hinekî dêtir teng bike, zuriyeta Mela Mistefa bi xwe ew zuriyetekî ku ji xwe zate berê de hevkar e heyanî niha. Ango çi feydekî wan ê. Ji bo Kurd û Kurdistanê zaten nebû yek. Yê Mele Mistefa jî çiqas heye ew cihê nîqaşê ye ji xwe zaten. Em dîrokê lê mêze kin ji xwe zaten ji feyda Mele Mistefa zerara Mele Mistefa ku mirov qiyasê hevdu bike ez bawer im wê zirara xwe bêtirê xwe zêdetir derkeve. Ji hevkariya wê ye bi Tirkan re işte ew taybet şoreşgerên Kurd yên wek Doktor Şivan, wek işte Saîd Qirmizîtoprak, Saîd Elçî şehîdxistina wan di heman demê de hêzên şoreşgerên Kurdistanê yên Rojhilatê Kurdistanê işte wek Suleymanê Mohunî, Xelîl Şawbaş wan hevalê wî û dîsa bi dehan sedan ciwanên Rojhilatê Kurdistanê ça hatine qetilkirin, ça ev kirin, ema hemû aşkere bi belge hene. Dîsa şer Îran Iraqê de ça li gel Îranê wek cehşan pêşiya wan şerê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê kirine heme hemî têne zanîn, ne ku nayne zanîn. Li Iraqê de jî dîsa eynî wisa. Yanî li Başûrê Kurdistanê jî wisa. Lê mêze bikin yanî Hekarî, karesata Hekarî yanî bi rastî jî ev rûreşekî pir mezin e di dîroka Kurdistanê de. Çawa dibe hêzekî Kurdistanê 700 pêşmergeyî yek carî de hemiya qetil bike û hîn han jî parçekî cilê wan bîle nediyar e. Yani bi vî awayî heke tu lê mêze bikî binemala Barzanî, malbata Barzanî wek me gotî hinekî ditir heger em teng bikin zuriyeta Mele Mistefa ji xwe zaten ji dijmin zêdetir zirar daye gelê Kurd û netewa Kurd. Yani divê mirov wisa dest bike. Ê mixabin dîrok hinekî bi şêwayekî dîtir tê nîqaşkirin. İşte generalê Kurd bû, işte em zam hewqas têkoşîn da. Nexêr ez waqasî ew nêz nabim. Kêm zêde me jî kêmek ser lêkolîn kir. Kêm zêde em ji hinekî êdî vê dîrokî hinekî nêz da dişopînin lê mêze dikin. Tiştî ku em dibînin ne waqasî pesnê wê were dayînê. Mixabim yanî xweza tiştekî hebûye ku me pesnê wê bide ama tiştekî ku mirov pesnê wê bide nîne. Eksê wê wek me gotî zirarê xwe bêtirê xwe heye. Nayca ku eger em vegerin roja me ye îro yanî bi rastî jî taybet 2014 Rêber Apo hem ji bo dewleta Tirkiyê hem jî esas ji bo taybet ji bo KDP'ê firsentekî dîrokî çêkir. Yanî ji bo ku ev ne taybet vê meselê Kurd çareser bikin, taybet êdî hêzê wek KDP'ê jî êdî hevkariyê nekin, êdî nekevin cephê dijmin de, kozikê dijmina de bi Kurda re şer nekin, firsetekî girîng da pêşiya PDK'ê. Çi got işte got, Kongra Netewî çêbik na, tu bi xwe serpereştiya wî bike. Yê terkê yanî bes hema êdî dev ji vê hevkariyê û vê îxanetê berde. Lê mixabin yanî PDK heya astekî xwest ji bo berjewendî xwe bikar bîne. Car din xwe bo hêzkirina xwe bikar bîne. Ê pişt ew pişt perdê de car din wan dewleta Tirkiyê herhalde dewleta Tirkiyê pê nexweş bû û nehiştin bi kurtahî PDK jî dev jê berda. Ji wê rojê heyanî niha di astekî de bi hevkariyê dike car din. Astekî de car din dixwaze bi kozikê dewleta Tirkiyê de pêşiya ew kê de caşetiyê bike. Yanî tişta ku niha heyî dimeşe ew e. Vêca niha helwesta gerîla, helwesta tevgera azadiyê heya astekê bi xwînsarî bû. Heya roja me îro heger şerekî derneketibe, heger ew rêşiyekî duyemîn carekî dîtir zindî nebibe nava Kurd û Kurdistanê de bi netewa Kurdistanê, bi navê netewa Kurdistanê, eva bi saya hêzên gerîla bû, xwînsariya wan bû, bi hişmendiya wan, bi dinyabîniya wan, ne ku bi saya PDK an jî belkî wan tersî wê na yanî ana her roj provokasyona dikin, her roj hevkariya xwe her diçe kûrtir dikin, her roj diçe bêhtirê xwe êrişî tevgera azadiyê dikin. Ji bo wê jî divê mirov vê heqîqetê baş pênase bike. Yanî wisa şaş negire dest. Na hin kes hene gelek carina wisa digirin dest. İşte dibêjin ya êriş ser wan hene, işte ew jî zext li ser wan hene, ew jî statuyekî Kurdistanê ye, divê em wê jî biparêzin. Yanî divê mirov destpêk yek vêna wisa bipirse. Yek, ev statu ça derkete holê? Ev statu bi bedelên giran derkete holê. Ev statu. Ne zeviya malbata Barzanî bû. Vê şoreşê ne malbata Barzanî kir. Vê şoreşê bi giştî Başûrê Kurdistanê, bi giştî encamên tekoşîna Kurdistanê bû, Kurd û Kurdistanê bû derkete holê. Ewqas qurbanî, ewqas bedel hate dayîn wisa derkete holê de. Elbette her kesekî dixwaze vêna biparêze. Lê nayê wateyê de kî ku kesekî an jî hizbekî evê gor berjewendiyê xwe her kesî re her dijminekî Kurd re pêşkêş bike û bike amûrekî, bike pîlostokekî, bike destê dijminê Kurdan de. Yani eva nayê wê wateyê de. Ji bo wê divê mirov li beramberî vêna nekeve xeletiyên mezin de. Miqabin heyanî niha ji bo vêna ji ber ku helwestekî cidî nîne di nava Kurd û Kurdistanê de. Em tam nabêjin nîne, bêguman helwestê pir bi nirx hene. Êdî civaka Kurd bi xwe ne wê astê de ne. Ango di kesimekî de ji ber ku ev mijara hinekî rewa tê nîşandin, ji bo ku işte wek me gotî ev hincetê ku dine pêştê işte zaf li ser wan hene. Hebkî tiştekî welê nîne. Ji ber vêna binemala Barzanî ji bêtirê xwe cesaret digire. Mixabin hinekî hêzên Başûrê Kurdistanê jî bêhelwestbûna wan. Yani helbûkî em dikarin bêtirê xwe helwestekî xurt daynin holê. Yani tewrekî pir cidî daynin, zelal daynin holê de ki bêjin ev statü ne zeviya bavê te ye. Yani ne milkê bavê te ye ki ku tu wisa rehet pêşkêşî dijminê dagirkera bikî. Û ev pêşmerge jî tê, yani navê muqedes yê pêşmerge ne li ser we tapû kiriye yani divê hûn vî navî neherimîn. Herî kêm dikarin vêna bêjin helwesta xwe daynin holê. Mixabin heya niha helwestekî ku ji ber ku cidî derneket, ê binemala Barzanî jî her kingê tengav dibe, kingê wek milê hizbiyetî de, milê malbatî de lewaz dibin û tengav dibin, her carî xwe didin rex dagirkerekî Kurdistanê li beramberî hêzê Kurd yê dîtir şer dikin, wisa xwe li ser linga dihêlin. Yani evê wek meseleyekî çawa wê li ser linga bibîne xwe re kar tînin. Li beramberî Rojavayê Kurdistanê jî heman tiştî dike, li beramberî Rojhilatê Kurdistanê jî li beramberî Bakurê Kurdistanê ji xwe zaten wek me gotî di demê Doktor Şivan heyanî niha dîsa heman hevkarî dike. Yani şêwazê çima heyanî niha gelek carna ew kirin yek şêwazê destgirtina dîrokê yê Rêber Apo di saya wî de tevgera azadiyê ji KDP ewqasî filitî. Nexwe kîjan hêz ji KDP filitiye, ji tesfiya KDP filitiye? Çi hêz jê nefilitiye? Tenê du hêz jê filitîn, yek Yekîtî bû ji ber ku nav wan derket û di ew sürecê ku derketin, dönemê ku derketin şûnda jî êdî pê re PKK gihîşt û PDK yani hinekî qoşulê wê cuda bûn û yek jî PKK jê filitiye. Wekî din çi hêz jê nefilitîne. Hemî tasfiye kirine. Hemî hêzê Kurdistanê, hemî şoreşgerê Kurdistanê qetil kirin. Hemî tasfiye kirin bi destê dagirkera û bi xwe bîrebîr qetil kirin. Ji bo wê ev malbat, ev hêz malbatekî tarî ne, ev malbat malbatekî xwînmijin yê Kurd in. Yani divê mirov xelet nêz nebe. Ev tiştê ku niha dikin gelek kes lê şaş bimînin. Ê ji xwe zaten dîroka wan ev e. Yani mirov jê re şaş nemîne, mirovekî dîrokê baş bişopîne. Dîrokê baş lêkolîn bike. Dîrokê de çi qewimiye, duhnê çi qewimî, îro çi qewimî. Ma Barzanî bi xwe nebû salê 2006 ez bawerim ez şaş be şaş bim ama yan şeş bû yan jî çar bû. Bi xwe gazincê xwe ji Erdogan re dikir. Erdogan wî çayê çi digot? Digot eva serok eşîr ez bi wî re hevdîtin nakim Barzanî re. Ewna kê dewlet bi rêvebirin kê. Barzanî rabû çi got dizanî bû Erdogan? Got me ewqasî heqaret heq nekiriye. Me ji bo we 300 3000 pêşmerge me şerê dijî PKK de da şehîd xistin. Yani bi xwe eva îtiraf kir. Yani eva bû manşete yê qestê Tirkiye Daily Sabah li Ewropa ku yayın dike. Bû manşetê wê de. Hên jî ev manşet li holê ye. Barzanî bi xwe eva bi devê xwe got yani. Û me heq nekiriye yani. Me ewqas bedel ji bo dewleta Tirkiye daye, dewleta Tirkiye ça me ewqasî piçûk dixe me ewqasî rencî de dike. Bi kurtahî eva hevkariya ne hevkariyekî îro ye. Îro tiştê ku dimeşe yek du ewkê xwe heye yani du faktorê xwe heye. Yek faktorek pir lawaz bûye, pir teşhîr bûye. Ji ber ku êdî zayîf e, êdî zaf teşhîr bûye, pêwîstiya hêzekê ku pişta xwe bîrebîr bispêrê de. Bê ku dûrva biparêze na. Li rex wî be, her tim li gel wî be û wisa xwe bide parastin. Bêguman ev hêz jî hêza dagirker a Tirkiyê. An jî hêzekî wek hêzê Îranê bîne û xwe pişta xwe bispêrê wisa. A duyemîn wek me gotî gelek teşhîr bû êdî pêwîstî nabîne vêna veşêre. Yanî çiqa aşkere bike êdî ji bo wî eqas bêtirê xwe rehet dimeşîne vêna. Ji bo ku êdî pêwîstî wî nemaye êdî veşêre zaten teşhîr dibe. Her veşartî dikir jî dihate zanîn û teşhîr dibû. Ji bo çi dike dibê maden welê ye êdî em jî ji xwe zaten her kesekî dî vêna normal dibîne. Yê ku zaten dij derdikeve dij derdikeve yê ku dij dernakeve ji xwe zaten normal dibîne û ji rêzê dibîne wê wextê hewce nake em veşêrin. Ji bo wêne êdî hewce nake veşêrin. Êdî pir zelal û aşkere vê hevkariya xwe dide meşandin. Mixabin hinek niha asta ku gihîştî de niha hevkarî heya ciyekî dibe ji bo hizbekî nebe pirsgirêk, ji bo binemaleyekî nebe pirsgirêk. Ew niha hizbek in heta çiqas jî ji wan re bê hizb ne diyar e. Yanî hinekî wek kulûbekî wek sinifekî sermayedar in. Yanî hinek kesekî wek ticaretê dikin. Wisa komî hevdû bibine wek hizbekî. Ji xwe re dibêjin hizb ama çiqas hizb e ne diyar e. Yanî çiqas hizb e, çiqas organîzasyonekî îstixbaratî yan jî ticarî ye ne diyar e PDK. Ji bo wê jî yanî di navê PDK û binemala Barzanî van mijara de divê bi rastî jî êdî cidî cidî lêkolînekî were kirin, meseleyê dîroka wê, meseleyê wê hevkariya wê ya ji dîrokê heyanî niha niha û meseleyê wê hizbayetî, hişmendiya wan çi ye, bi rastî jî fikrekî wan ê cîhanî heye, bi rastî jî em ne organîzasyonekî siyasî ne an jî organîzasyonekî dîtir in, divê em ne hemî êdî aşkere werin nîqaşkirin, tespîtê werin kirin, bi raya giştî re werin parvekirin. Yani êdî heva êdî hewce nake kes vir de biçermîne, wir de biçermîne û ya hûn esas nexwestibûn wisa bikin na hemû aşkere ev û ji xwe zaten ew bi xwe jî êdî pêwîstî nabînin vê neweşînê. Ji bo jî ya divê ku mirov ser de biçe ev e. Ê niha tiştê ku tê meşandin jî di vê çerçevê de dimeşe. Yanî êdî teşhîr bû. Zaten ev çend sal e ji 2003 heyanî niha statuya Başûrê Kurdistanê fermî nîv dewlet e. Lê mêze bikin yanî rûmê ku ew qas zengîniyê Başûrê Kurdistanê heye niha Başûrê Kurdistanê bi xwe qeyraneke aborî pir cidî de heye. Çima ji ber ku dahatiya vê derê hemî binemala Barzanî hemî ji xwe re pêşkêş kiriye dibin. Her yekî bûye milyarder û milyoner. Halbûkî Mela Mistefa ne ew kekê bû yanî kesekî emrê wî ser pişta hespê derbas bû. Mal û milkekî wî cidî nebû. Gor ku em dizanin xetê Barzan li gundê wî de hinekî mal û milkê xwe heye ew qas e. Yanî çi Mela Mistefa hebû ku wek mîrate wek zengînî ji zarokê xwe re hiştine niha her yekî milyarder û nizanim nizanim her yekî holdîngê xwe hene û nizanim ew qas şerîkê xwe hene. Ji ku re anîne ev pere? Divê her kesekî vêna lêpirsîn bike. Ê kes vê lêpirsînî nake. Her kesekî wek me gotî yanî ji bilî tevgera azadî hûn kesimê dîtir kesekî vêna nakin wek rewa didin nîşandan wek heqê wan didin nîşandan ji bo ew cesaret digirin. Ev ev hevkariya ku niha tê kirin ez dibim çavkaniya xwe ji vir digire yanî ji dîrokê digire ne ku ji tiştekî dîtir digire. Ne ku tiştekî nû ye ji her kes pê ecêb dibîne ne ne tiştekî nû ne pir tiştekî asayî ye heta êdî pir aşkere bûye êdî tena tiştê xwe yê ku nû me re hinekî nû tê xuyakirin ew e ku êdî aşkere dike yanî êdî pêwîstî nabîne veşê. Ev jî qonax qonax bi bi erêkirin bi gotina hêzê dagirkerê Tirkiye dagirkeriyê dike yani bi erêkirina dewleta Tirkiye bi gotinê wan ve rêve çi ji ber wê yani wana çi dikirin destpêkê jê re gotin tu îstixbarat bide me wekî dinê zêde ew neke îstixbarat bide û hinekî ji têkiliyê xwe bira PKK re hebe ka em bizanibin PKK çi dike çi karê dike ê wisa kirin wisa tevgeriyan yani gotina dagirkeriyê kirin. Ê piştre gotin ku ê temam ew qasî têrê nake ka herêmên gerîla jî dor pêş bikin. Ê ka hin ciya wisa biçin filan derê bigirin ji bo ku hêzên gerîla neçin em herêmê wana ji hevdu qut bikin. Ê wisa tevgeriyan. Piştra gotin işte têrê nekir. Got ka ji bo filan girê cade biherin li vir qereqolekî çêbikin. Cade birin, qereqol çêkirin, asfalt lê kirin. Piştra dawî de dêna xwe danî ew jî têrê nakir. Ê got wela têrê nake bi xwe hatin. Niha ew jî têrê nake. Niha dibêje dibê ka îro vê carê pêşiyayê nizanim xetekî parastinê çêke, nizam qereqolekî filan derê çêke, bê van derê çêke. Filan derê rê dayne, filan derê asayîş dayne, nizam filan derê pêşiya gerîla kemîn dayne, filan derê nizam ew bike. Hemî bi gor ew kê yanî gor talîmat û emrê ew kê çe dewleta Tirkî û Erdogan bi xwe diçe yanî wekî dinê PDK wisa biryarekî xwe serbixwe nîne kî ku em behsa PDK û binama Barzanî bikin. Ji bo wê jî ev tiştê ku dikin hemî di vê çerçevê de tê kirin. Yanî dîqet bikin berê niha du sê sala ji bo taybet va herêmê Rêkanî eşîra Rêkanî ya ji bo eşîrê Berwariya û Sindiya yanî ev herêmên ku em jê re dibên herêmên parastinê me ne bi giştî Behdînan propagandayekê dikir digot ev PKK nahêle em biçin em neçin sibê Tirkiye werin bigirin em diçin ji bo ku em sînorekî ji bo Tirka daynin bi salan ser wêna propaganda dan meşandin xwestin gelê herêmê li beramberî gerîla rabikin û ewkekî çê bikin li beramberî hêzên gerîla reş bikin. Bi vî awayî çûn jî mesela gelek ciyan çûn qereqol çêkirin ew kirin ew cî ku digotin mesela mesela mînak girê Amediyê çûn qereqol çêkirin rêk birin wisa ji gotin gel de ha gotin em diçin ji bo ku em sînorekî ji Tirkiye re den nexwe bû Tirkiye wê biborîne. Ênha barva Tirkiye hatî nizam hat li gel destpêkê hat li gel qereqola wê. Piştre hat xwe bi te cih kir. Niha hêzê wîna jê derdikeve, ji teslîmê Tirka dike xwe paş de didin. Ê Tirkî niha deh qatî ji wan boriye car din hatiye niha hatiye xwe Amediyê hêzê xwe heye. Yani xelkê herêmê jî vê heqîqetê dibîne. Yani ew propaganda ku berê niha dixwestin bikin û ser gerîla reş bikin, xelkê herêmê gerîla beramberî hevdu bibînin niha tiştê ku dike bila eksê wê dike. Ê qaşo te diçû sînorekî dane, ê ku gor teoriya PDK be divê ji girê Amediyê ango ji girê Hekarî dewleta Tirkiye nebûye ji ber ku çi ew jî çû qereqol li wê derê çêkir. Baş e niha Tirkiye li wê derê boriye nebûye. Boriye. Hatiye navenda Amediyê bi xwe, hatiye Sergelê bi xwe. Yani ji bo wê jî ev hemû gor çerçevê plan û projeyekî de dewleta Tirkiye çi peywir da pêşiya Mesûd Barzanî bi mala Barzanî wan jî pêk anî. Ji xwe zaten hinek kes nava KDP de bi rêxistin kiriye mîtê. Ewna ji xwe zaten aktîf wek ew kê bi kar dikin yanî wek memûrê Tirkiyê bi kar dikin. Ji Tirka zêdetir Tirkçîtiyê dikin. Yê di nava KDP de jî wisa ne. Mesela nêzeke û Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Hisê bi xwe jî kesekî xweş û Kurdekî feylî ye yanî mirov hinekî dîrokayê mêze bike divê ew qasî nêzî binamala Barzanî nebe jî. Êdî nizam çi serî wî kirine, bi çi awayî xistine, bi çi şêwazî ew kirine yanî tam kirine kole, tam kirine memûrekî Erdogan. Yanî di fermiyetê de diş wezîrê karê derve yê Iraqê feqet bi xwe wek memûrekî dewleta Tirkiyê wek fermanberekî wî kar dike yani. Hemî tiştê ku dike ji bo Tirkiyê kar dike. Yanî tenê ji bo kar ew kê kar dike. Yani bi kurtahî mirov dikare de niha rewşa PDK tê de ya li vir Başûrê Kurdistanê bişibîne qeyûm e. Yani qeyûm ça siyaseta qeyûm li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirkiyê dimeşîne eynî şêwazî hê bi xirabtir û şidan yani jê rezîltir li Başûrê Kurdistanê dimeşandin esas. Kes ferqê danên. Nû nû niha Başûrê Kurdistanê hêzê Başûrê Kurdistanê dikevin wê ferqê de kî ku ev Mesûd Barzanî ku hikûmeta ku niha heyî esas yan jî ev niha hêzê ku niha dixwazin ew serdestiya ku niha li Başûrê Kurdistanê dikin statû destê xwe de girtine xwe wan dera da xwe bizmar kirine bi qethiyan ew qasî hêzên çekdar derdorê xwe kom kirine û her carê her derê tehdîd dikin naxwazin vê statûyê dest berdin. Ewna hemû wek qayûmekî hatine erkdarkirin ji aliyê Erdogan ve. Ewna êdî niha dî aşkere têne dît. Ji ber ku hemû ji bo berjewendiyê Erdogan, ji bo berjewendiyê Tirkiyê kar dikin. Yani Tirkiye ji wan re dibêje Kerkûkê nehêlin valî bira bira parêzger Kurd nebe, bira ji yekîtê nebe, ew jî dibêjin baş ser çapa fermo. Diçin eynî tiştî dikin. Dibêjin zam tê Mûsilê wisa hereket bike, tê Şingalê wisa hereket bike, ew jî eynî wisa hereket. Wekî dinê çi biryarekî ku bi xwe serbixwe bidin nîn. Bi kurtahî bûne esîrê wan yani. Ê milekê de pir lewaz in jî, îhtiyacî wan jî heye. Yanê evna ji ber ku hêza xwe ek bikin pêwîstî wan jî heye. Hinekî li taybet li Bexdayê gelek lewaz bûne. Li Başûrê Kurdistanê ji xwe zaten gel gelekî li beramberê wan bi bertek e. Hêzî dîtir dî her diçe bi xurttir dibin yani hêzî opozîsyon xurttir dibe. Xelqê dî dinyayê dibîne lê mêze dike yani ev tişta ku li ser wana tê sepandin dixwaze sîstema ku dixwazin li ser xelqê ferz bike bi çi astê çi sîstemekî rezîl e xelqê dî vîna qebûl nake yani xelq ne mihtacî ew ke gundê wî tê valakirin axa wî tê dagirkirin petrola wî tê dizîn tê ew kirin hemî sewt û samanê erd û bin erd û ser erd tê firoştin yani xelq resmen tê talankirin. Ev dagirkeriya herî kûr e. Milê çandî de talaniyekî pir mezin heye. Ê xelqê dî vana dibîne. Yê ku dixwaze jiyanekî ava bike ew bike hinekî hinek berê xwe dine Avrupa hinek dengê xwe derdixinin ji xwe zaten dikevine zindana da niha li zindana nîvekî xelqê Behdînan zindana da ne yani. Yani ji ewka zêdetir ji kesên sûcdar ên edlî zêdetir kesên ku ji ber tweetekî ji ber nizanim ji bo ku ser peycê xwe yê ewkên civakî de saytên civakî de ji bo ku hinek rexne kirine li hikûmetê yani rexneyekî normal gotine çima av nîne çima karhebe nîne li ser wana hatine girtin. Yani bi dehan kes ev çend sal in li Şêladizê hatine girtin ên zindaniyên Behdînan hemî çi tawanekî wan ê wisa ber bi çav nîne çi delîlekî jî nîne. Hemî wek yê dewleta Tirkiyê heye hemî bê bi çend gotinên bê bingeh çi ewkekî xwe yê hiqûqî jî nîne ji xwe zaten çi ewkekî navdewletî jî nîne yan ku sa denetimekî navdewletî jî li ser PDK nîne. Wê PDK bêtirê xwe rehet e li vê de. Yani gor dewleta Tirkiyê hinekî dîsa hinekî zext li ser dewleta Tirkiyê heye. Aboriya Tirkiye aboriyekî mezin e, dewletekî kevn e ji ber wîna hinekî zext ser hene hinekî gor wê vê mijarê de dîsa hin ciya de kêmekî be jî ew nêz dibe yani hinekî bi hesab bi kitap nêz dibe ama dewleta li gel PDK ev jî nîne ji ber ku çi zextekî nîne. Yani wek ew ka xwe xwe re dajû diçe ji bo jî bi rastî jî ji dagirkeriya dewleta Tirkiyê zêdetir divê mirov hinekî vê hişmendiya PDKê hinekî vê dîroka binemala Barzanî û hinekî jî ev tiştê ku niha tê kirin mirov bi êdî bi cidî li ser nîqaş bike û bi cidî cidî êdî helwestekî dayne holê. Nexwe ev webal ev guneh li hemî ya hemî rewşenbîr û yê kesên ji xwe re dibêjin rewşenbîr û kesên ji xwe re dibêjin pêşengên Kurd hêzên siyasî hêzên civakî çi dibe bila bibe yani hunermenda bigire heyanê her însanekî herî rêzê webalê wê dî her kesî dane divê her kesekî dî vê rastî re rûbirû bimîne. Em nikarin êdî vê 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 rûreşiyê dê qebûl bikin. Em ne mecbûr in jî qebûl bikin. Divê her civaka Kurd vêna êdî biryarekî bide gor wêna em êdî rêyekî çarekî danîn rêyekî yani êdî sînorekî danîn ji vê dagir vê vê hevkariyê û vê rûreşiyê re û gor wêna dî em çarenivîsa xwe mêze bikin. Em nabêjin illa ki her kesek wek hevdu bifikire an jî ne şertekî zaten her kesek wek hevdu bifikire jî. Lê em her kesekî divê îlkeyekî xwe hebe, divê her kesekî heya astekî de astekî şûndatir divê êdî rê nede vê îxanetê de. Yani divê vê milê de mirov wisa tev bigere nexwe ev çi dibe bira bibe dê yani dê dê zirara herî mezin bide Başûrê Kurdistanê serî de dê bide hemî Kurdistanê ji bo jî divê ji vê re çarekî were dîtin ev mijar wek me gotî divê were nîqaşkirin buraya giştî re wisa were parvekirin nexwe dê zirarê xwe zêdetir bibe. Belê heval Qurtay we wextê xwe ji me re veqetand em spas dikin. Spas xweş. Belê guhdarê hêja niha bernameyê me bi dawî bû heya bernameyekê dî niha dem baş.